Gundî û pale îşyan bûne lezê jî koledariyê rabûne destê hevgirtin bi hêzeke mezin ji bo jiyaneke nû azad xebatkar û catkar bi hev rene şoreşawan wek êlên deryayê ji bo we xevî û biratiyê ji bo rojên geş ên pêşe rojê gelê me bindest rabû serxwe êdîne kolene û ne bindestin azadî û rizgarî dixwazin ji bo welat û mafên xwe dipêyivin gelê me bindest rabû serxwe êdîne kolene û ne bindestin azadî û rizgarî dixwazin